Yek ji karê destkariyê, merşik û xalîçeyên destan ku ji tayên mûyên berxikan tê çêkirin, li ber mirinê ye. Li gorî agahiyên dîrokî, yekem merşik û xalîçe di navbeyna 4 û 6000 sal berê li Asya Navîn peyda bûye. 2300 sal in jî vê çandê xwe bar kiriye Mezopotamyayê jî, yanî cografya Kurdan. Bi sedan sal in wek Misrî, Tirk û neteweyên din, Kurd jî ji Serhedê bigirin heta Botan û Dersîmê li gelek hereman berhemên destkariya merşik û xalîçeyan raberî cîhanê dikin. Hasan Uludağ ku ji Dersîmê ye û 44 sal in bazirganiya merşik û xalîçeyan dike li nêvgirava dîrokî ya Sultan Ahmed a Stenbolê berhemên ji Bakurê Kurdistanê bigirin heta bajarên Tirkiye, Uşak, Bergama, Kayserî û Konyayê raberî geştiyaran dike. Bunlar bizim kültürümüz. Yani halı ve kilim bizim kültürümüz. Ji ber ku geştiyar dizanin ev çanda me bêhtir bala xwe didin ser. Ev xalîçe bi boyaxa reng têne çêkirin, xusandina wê ya ji pez, şuştina wê, şehkê wê li erdê, tayên ji hirî ev hemû bi destan têne çêkirin. Em di heman demê de merşik û xalîçeyên kevnar jî berhev dikin. Wan dişon, ji nû ve bi destan dirêsin û raberî geştiyarên biyanî dikin. Tamîrkerê merşik û xalîçeyên kevnar Şaban Onur ku ji Malatyayê jî dibêje, ji Îtalya û heta bi qesra Îngilîstanê merşik û xalîçeyên kevnar yên 250 salî hatine ber destê wî û tamîrkirina wan car caran 9 mehan dom kiriye. Şimdi tabii kullanılmış 70, 80, 50 sene dokunmuş bir kilim. Ev merşika li ber destê min 80 salî ye û ya Anatolyayê ye. Berê ev merşik çawa bi destan hatibe çêkirin, ez jî bi destan deverên deforme tamîr dikim. Li gorî zirar û ziyana dîtiye, carna tamîrkirina merşik yan jî xalîçeyekê 9 mehan dom dike. Ji Îtalya û qesra Îngilîstanê merşik hatin ber destê min, yên 200 û 250 salî. Tamîra wan min çêkir. Biz kendimiz de gidiyoruz. Li gorî dikandar û tamîrkerê merşik û xalîçeyan her ku diçe jenerasyon diguhere û wek wan salên 1980yan kesên ku giringiyê din vî karî û çandê nemane. Ew dibêjin di sedsala em tê de ne pergala bikarbîne û bavêje karîger e. Lê ew ê heta dawiyê li ber xwe bidin û vê çanda qedîm ya merşik û xalîçeyan ku bi 1000 salan dom kiriye ew ê jî bidomînin û raberî cîhanê bikin. Yek ji karên herî zehmet destkariya xalîçe û merşikan kevne şopiyeke bi sedan salan ya Kurdan ne tenê li Kurdistanê li hemû bajarên Tirkiye jî berdewam dike. Piştî ev xalîçe û merşik têne çêkirin li ser xaniyên deverên dîrokî têne ziwakirin. Ev xurçikê ku niha ser pişta min e jî niha ji bo geştiyarên ku tên û serdana Stenbolê dikin bûye çantê danûstandinê. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.